nivîskarên hêja yên çapemeniye û beşdarên aziz. Îro em li vê derê wek navenda Pana Kurd û hin saziyên me yên dinên Bakurên Kurdistanê ku xwestin piştgirî bin wek cemiyeta rojnamegerên azad. Li vê de me xwestin biraderên Herêma Kurdistanê re hemtinekê pêk bînin da ku gelek gotin henin derî girtî deriyê sêmalka û di vir de têkiliyên însanî û yên de nayên kirin. Me xwestin vêna cî dibînin ji ber ku şereke dijwar li Rojavayê Kurdistanê heye û di vî şerê de zarok tên kuştin, pîrek tên kuştin, zilamên yextar tên kuştin, tên qetil kirin. Wek Sartre gotiye dibêje çi giranbuhaya pirtûkê min heye li hember zarokekî ku şer de tê kuştin. Em ji wek nivîskarên Kurda em tên vê derê û dibêjin eger şerek li wir dijwar berdewam be wek nivîskarên Kurda ji bo vê yekê eger em tenê temaşe bikin wîcdanê me jî û sekna me ya mirovî jî wê bibe mijara lêpirsîn û tiştekî em bêjin nexweş. Ji ber wê jî îro birêz berpirsyarên vê derê hevalên me qebûl kirin û agahîn dan me ku ev derî ji roja ku bî hetana vekirî çend cara wek demî em bêjin hin tiştina di hadî seknandin lê heta îro tekiliyên însanî û danûstendirên însanî berdewam in. Em hêvî dikin ev ji hêla Rojava jî wisa bê dîtin eger rastiya wê ev be û Rojava jî û tekiliyê xwe li gorî vê esasê saz bike û raya giştî jî vî warî de agahdar bike wê baş be ji ber ku rayedarên vê derê vê yekê ji me dibêjin dibên ku ev derî tu carî me negirtî û ji bo hemû tekiliyên mirovî ev derî vekirî û çi ji destê me bêje em ê bikin. Ji ber wê jî me daxwîniyek amade kiribû em ê wê daxwîniyê jana bi çapemeniyê re û bi raya giştî re par bikin. Ev serê salekê ku gelê me Rojavayê Kurdistanê tevî hemû astênkirina li ber xwe dide. Êrişên dawî yê grûpên tundrew qirkirina Kurdan ji xwe re kiriye armanc. Ji bo vê yekê jî heta anha tevî kuştina zarok û jinan çi hovîtî ji destê wan hatibe bêsînor kirine. Gava mijar dibe destkeftên Kurda li hember vê hemûr dagirkerên Kurdan dibin yek. Lê tiştek girîng ev e em Kurd li hember van yekan çi dikin? Yek çare heye ku her çar perçeyên Kurdistanê bibin yek. Qet nebe di ruh de, di mejî de, di xewn û xeyalan de. Mane peyva Birêz Mesûd Barzanî bû ku digot di xeyalê her Kurdekî de Kurdistaneke serbixwe heye. Rast e û em jî li dû vê peyvêne. Heta Kurd bigên armanca xwe divê polîtikayên xwe li ser vê esasê saz bikin da ku her gava hin dewlet û organîzasyon bixwazin Kurdan qetil nekin û desthilatdariya xwe li ser serê wan ferz nekin. Kurd divê destê hev bigirin li her çar perçeyên piştgiriya hev bikin. Ji ber wê em dibêjin roj ber rojê deriyê sêmalka yên li ser Rojava hatibe girtin divê bêvekirin. Îroj sedem çi dibe belav be piştî vê saetê girtina derî xizmetê ji dagirkerên Kurdan re dike û em divê baweriyê dene ne tu siyasetmedar û rexistinên Kurdan vê yekê naxwazin. Welatê me têra me hemûyan dike. Sînorên ku dagirkerên me xistine nav me êdî bêwate bûne. Berê ku gava serdestên Kurdan li Dêrsimê, li Zîlanê, li Helepçeyê, Qamişloyê, li Mehabatê Kurd qir dikirin hêza Kurda wekî îroj nexurt bû û nikarîbû de hewara hev bihatana. Lê îroj ev hêza Kurdan heye. Tenê bila em karibin destê xwe dirê jî hevdû bikin li ser bingeha biratiyê polîtikayên xwe saz bikin. Vê gavê dirav me de wê tuwa te sînoran nemîne. Em wekî nivîskar û rewşenbîrên Kurdan ji bo yekîtiya Kurdan saz bibe û ruhekî kurdewar û netewî pêk were çi ji destê me bê em ê bikin. Em ji vir bang dikin. Divê ev derî bêyî tu hesabê din tenê ji bo berjevendiyên netawa Kurdan û yekîtiya Kurdan bê vekirin. Ne aqilê me, ne vicdanê me û ne jî helwesta me ya mirovahiyê vê yekê qebûl nake û em bawerin wê tu Kurdekî birûmet jî qebûl neke vê yekê. Em divê baweriyê de ne helwesta hemû Kurdên birûmet yek e ew jî berjewendiya Kurdan e ku di dil, derî û sînorên me jî hevdû re vekirî bin. Navenda Pana Kurd. Ez dikarim bidim eger